Bigire ji kerema xwe. Ji dengê ava mezin û ji xelkê Dêrikê. Destpêkê em ê pênasê dîsa destpêkin. Pêşî mamoste Ebdirehman Silim. Kerem. Û ez di vê mehrecanê de wek helbestvan tê de mişarêke me. Ji xwe sê helbesta ez ê tê de bixwînim. Ez bi xwe ji bajarê Efrînê me. Helbestek min yek bi navê Zeytûn Leyens Terîq ser bajarê Efrînê me nivîsandiye û yê dîtir jî hene min bi erebî nivîsandiye. Ji xwe wek amadebûn ev roja yek ez tê de têm amade dibim. Lê ema ji destpêkê ku bernamecî wê de ketiye em pê muttelî bin yanê. Ji xwe yanê mehrecanekî Hem bernamecê wê, panelê wê gelkî dagirtiye, tefaul vê re gelkî baş e. Yanê em dişopînin rojane li ser mewaqi'ê tewasul em bibin. Bi rastî jî yanê tefaul vê re gelkî heye. Ev çi nîşan didê? Nîşan didê hîro asta rewşenbîra û rewşenbîrtiyê di nav civaka me de asta wê herî baş e. Ji xwe civaka ku rewşenbîr bê ew civak her tim hestiyar e. Hemî mijarên derdorî wê dibin, mijarên girêdayî civak dibe, mijarên girêdayî siyaset dibe, mijarên girêdayî pêşketin û teknolojiyê û her mijarêkê. Ê ev ast bi rastî jî di hundir civakê me de hidûr ji mehrecanê re baş e, muşarîkînê wê ji muxtelef fîat umriyê binyanê bi rastî ev jî ciyê baş e ji her du zayenda yanê cinsê jin û zilam. Ê ev çi diyar dikê? Diyar dikê hîro em dinirin yanê we'yek pêşketinek hatiye çêkirin. Bi rastî jî em ekîba ku li ser sikiniye yanê lijna tehdîrî yê rû bi rû em bên teqdîm dikê em mijarên întîqa kirine ji nedewatên xwe re gelkî mijarnî munasib in û di ciyê xwe de ne yanê mekan û zemanê wê ji ber kesê ku guhdar dike kesê ku beşdar dibe Dikanê jê feydakê bibînê yanî dikanê ji wî re bibe mercîyek em bibên seqafî mercîyek civakî mercîyek dikane bê çawa di nav civakê xwe de bibe bi îcabîyet bide bistînê. Yanî di am de bi rastî yanî mehrecana ya yazdemîn ya em bibên ya çand û hunerê ya Rojava mehrecanekî gelkî fayde bî yanî sûda wê gelkî hebî. Û her kesê ku tê de îştîrak kiriye ekîd em spasiya wan jî dikin û kesên ku beşdar dibin jî ji xwe îro yê bajarê Dêrikê ez bi xwe li Dêrikê niha jiyan dikim. Yanê kesên ku em ji Dêrikê hazir bîn yanê bi rastî rewşenbîrên in ku bi rastî bi nav civakê xwe de bi wê tewadûbînê tên naskirin, bi hezkiriyên di nav civakê de hezkirina wan, qebûlkirina wan. Ev hestên ku hîro bi xwe re hanîne wê derbazî Kesên ku li vir hazir dibin derbas bikin ji wan re û em bi hêvî ne kesên ku li me guhdar bike hizûra me û gotinên me, axaftinên me ciyê kêfxweşiyê bin li ser dilê wan, li ser guhê wan û em spas dikin ji bo we jî ji bo her kesekî. Kurdistan xakê me ya ew warê pîroz û ciwan. Kî, kî nizanê kî ne em Kurd her em in şêrî çiya. Emşî bi xutan thaqîletin nahwe wijhetin mu'lîme. Kerbûneke şêt. Kerbûneke şêt bi qîr. Min zuhda şetal ji xwe dûr kir û fulanî. Ketebtu summa tereddedtu. Medînetî ya ibnete cebelî we dababîl xefîf. Efrîn bihuşta vê dinyayê û bûka Kurdistanê ye. Hêvî min rabe ser li ser nigan, gul û kulîlka biçîn li ertan. Sendoqek xist bin lingê xwe te te bigihê telîfonê. Berxwedana serdemê vaye li baxê meşîn hat. Xaka romet giran buha, qîr û nalîn dibakê. أسأل النافذة المتسخة لماذا هذه الاستدارة البلا معنى؟ Me em beşdarî vê festîvalê bûn, festîvala yazdemîn ya rewşenbîrên Rojavayê Kurdistanê. Me çend helbest pêşkêş kirin. Gelek helbestvan jî hazir bûn. Em kêfxweş in bi va mihrecanê hal û dirabin ku Pê him zimanê kurdî him jî asta em bêjin rewşenbîriya kurdî pê pêş dikeve. Kesê beşdar jî îro yê şeva Dêrikê bû, helbestvanê Dêrikê hem çîrokbêj. Demekî xweş me derbas kir, em hêvî bin her berdewam bin. Mihrecan gelek xweş bî. Şukran li istiqbala me û wucuhun gelek nû bîn îro me wa dîtin. Nivîsandinê we xweş bîn. Hem jî ji şarê qafiyê derketin. Şarê hur û nesir û gelek enwa hebîn jê. Hem jî nivîsandinê we xweş bîn û saeta we xweş.